Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamdu pasın her jbi Allah'ı Rabbin Rabbi alemi. Salatu ve selamun Xuda ser peygamberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudriya Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xuşk birayên hêja selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Te de xeyratin ser çavalatin hevalê hatin selam danan ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xalê Ahmed aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Belê gelê temaşevanek ev xêra xwe teniya xwe li ser ekrana telefonê bidin. Teniya xwe lêxin û jevalê xwe re biçênin parve bikin. Gelê temaşevana em ê dîsa tekrar bikin. Dîsa em ê behsa taxûta bikin. Lewra nexweşiya mezin di nava millet de taxût in. Heja millet ji vê nexweşiyê nîne. Millet hemû xwe bi va partiyê siyasî ve digirê. Ev partiyê siyasî hemû jî li ser erda Allah Teala heddê xwe derbas kirine weke dibe mêhvan û zêdekarî. Mêhvan dibe got mêhvantiya xwe zanibê. Mêhvan dibe got xwe neke şûna xwe yê malê de. Mêhvan bila zanibê got mêhvan e heddê xwe zanibê. Xwediyê kaînatê jî xwediyê malê Allah Teala ye. Allah Teala ji me însanan re qanûn û nîzam şiyandiye. Çênabe ku em însan xwe têxine şûna Allah Teala de em xwe xweyê mulk em bihesibênin. Mulkê erd û asîman e ji Allah re ye. Allah Teala dibêje çi welîllahî mulku semawatî wel arzî. Divê mulkê erd û asîman e ji Allah Teala re ye. Ê wekî ku mulk mulkê wî ye, ê divê ku ew di mulkê xwe de hukm bike. Ê îro ev partiyê siyasî A partî B partî ferq nake. Ê Tirka bin, ê Kurmanca bin, ê Ereba bin radibin çi dikin hukmê Allah, qanûna Allah Teala, anayasa Allah Teala, Quranê qebûl nakin. Ew ji xwe re qanûn û nîzama çê dikin bi navê layîqliqê û demokrasiyê, bi komûnîzmiyê, bi sosyalîzmiyê qanûn û nîzama çê dikin. Allah Teala vê qebûl nake. Dibine taxût, ji heddê xwe derbas kirine. Hevalê Erqan Qemera ji me re şandiye bila keremkê werê. Hevalê Erqan. Selam aleykum Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ka çitketî baş Seyda. Wala başim can sabi elhamdülillah Xwedê ji tazî hûn çawan in baş in inşallah. Baş e bi Xwedê em jî li ber kerema Xwedê ne. Xwedê Teala başiyê selametiyê bide inşallah. Dewam ke Seyda bi xêra xwe min goyanî îzleyicî belkî Baş em dewam bikin. Baş e wala qenca ez dixwazim wê halo ê nas werin Xelîliyê me werin û Xelîlî Wala min dixwazin parve em kê kir. xweş dibin. Ê baş e mala te ava Xwedê Teala ji te razî bê. Ev Wala Seyda me got em ê behsa taxûta bikin. Belê kerem ke pirsa xwe bike. Ev pirseka min hebû ev dîsê çar carin ez di çîkê de dibînim di înternetê de yanî. Ev zilamek heye derkeve Belê. televîzyonê. Dibe Hezretî Mehdî nîne ti cara nayê ser wê dinyayê careke dî. Ev rast a? Vêga na, ne rast e. Hezretî Mehdî ew jî weke min û te ji dê û bavekî wê çêbê kurê Adem û Hewayê wê werê ku gava hat îslam êdî bibe hakim, zulm, kufir hukmê wê betal bibe, zulm li ser wê erdê nemêne, însan li ser destê wî hîdayet bibin. Yanî gava hat bi hatina wî re hakimiyeta beşerî wê rabe. Ê ha niha her rû em di televîzyona de dibînin ku hinek diba TikToka de diba medyayê de em dibêjin yek xwe îlan dike dibê ez Mehdî ma. Ê kuro tamam tu Mehdî ser çava. Ê ka pane tu Mehdî tu bê tu Mehdî pane İslam ne hakima. Bi hatina Mehdî re wê İslam bibe hakim û wê kufir, tağut, layiqlik û demokrasî û qanûnê kafira wê rabin. Ê pane vaya hakimiyet ne destê İslamê de ye. Îdî na Hezretî Mehdî wê werê lê îdî wê kengî werê em wê dê nizanin. Yanî gava hat îdî hukmê kufrê betal dibe. Weke ku bêçiro ku roj derket tarîtî diçê niha tarîtî ya. Dera ku roj lê derket tarîtî li wê dirê namênê, reşayî li wê dê namênê, dinya rehnî dibe. Yanî gava Hezretî Mehdî hat Êdî van dewleta, va partiyê siyasî, van qanûnê beşerî hukmê wan betal dibin. Eynî weke tarîtiyê wê herin û ronayiya îslamê wê bê hakim. İnşallah. Êdî hinek rast êdî hinek alim in, malan in. Bêna wala Mehdî nayê hinek hene wilo dibêjin. Lê belê ew gotinê wan zeîf in. Ê ku dibê Wê werê gotinê wa diha xwertirin. Malûma van kesa hedîsa qebûl nakin. Ji bo ku hedîsa qebûl nakin, ê dibê ji bo ku Quranê de negotiya eşkere eşkere dibê em jî em qebûl nakin. Ê Quran hemû tiştî eşkere eşkere ji more nabêjê. Hedîsa dibêjê ê gavana jî em hedîsa qebûl nakin. Ê însanê ku hedîsa qebûl neke ew dibê kafir. Lewra Allah Teala di gelek ayetê Quranê de berê me dê hedîsa. Hedîs pêxemberê me ne ji ber xwe ve gotina yani iştigaliyê pêxember ew jî Allah Teala jê re Seyda. Ka deng tê Erqan. Dengê da qut bû hana hakê tê Seyda. Ha ha tamam. Cana interneta me zayıf e belê. Êdî vêga dizanê halê hazir li hemû dewleta li hemû dewletê dinyayê van dewletê goyê dibe Müslüman in jî li va dewleta yani va dewletê ma ê Tirka û Ereba û yê Faris û evana ne dewletê İslamê ne. Li wa bi xwe qanûnê kafira Di yürürlükê de ne anayasa wa anayasa kafira ye ne anayasa İslamê ye. Êdî di her dewletekê de belkî bi sada partiye hene. Evan partiye hemû jî yanî nuqta wa ye ku muşterek hemû tê de muşterek in tev jî dibê layiqlik û demokrasî. Mesela layiqlik û demokrasî tiştekî dijî İslamê ye. Dibêje bila layiqlik mane layiqlik çi bila dîn eleqa xwe bi dewletê newînê. Yani dîn. Yani dîn çi ye qanûna Allah Teala ye. Yani bila Allah Teala eleqa xwe bi me newînê. Yani ma çê dibê te herê malekê mêvandarî û tibê bila xwediyê malê eleqa xwe min newînê ez ê di mala te de ez ê bi ser û dilê xwe bim. Te eleqa xwe heta dibê ez ê hukm te bikim. Yani mêvan ji xwediyê malê dibêje dibê bê izna min neştexila. Dibê dengê xwe neke dibê tu dengê xwe zêde dikê. Xwediyê malê bi zarokê xwe re diştexile dibê behsên ya û dibê was ker kirim. Ya gerek e xwediyê malê ji mêvanan re bigotana dengê we zêde ya hûn me rehesiz dikin. Mêvan ji xwediyê malê re dibê behsêna bê min derneke derve pencerê neveke pencerê bigire nizam hal û neka Filan tiştî bike. Îro evan partiyê siyasî, evan dewleta A partî, B partî, partiya Kurda bê ya Tirka bê ya Ereba bê radibin Allah Teala ji dewlê derdixin bê wela bê İslam kêrî me nayê qanûna Allah Teala Quran şerîet kêrî me nayê divê em vê qebûl nakin ev gerîcilika yo bazilika paşva çûyîna divê em ê qanûn û nîzama çêkin. Bi navê layiqliqê bi demokrasiyê bila dîn eleqa xwe me newînê. Ya ma çê dibe ku tu Allah Teala li ser erda wî tu wî ji dewrê derxî. Ê de naxwe. Ava Allah Teala nebe xwe. Oksîjena wî nede nasteyne, taam û fêkiyê wî nexwe, çav û dest û ling û kezeb û gurçikê ku dane te wan neşixulêne û qanûna wî jî qebûl neke. Ku dikaribê û dikaribê xwe ji va tiştê Allah Teala dûr bike. Hema avê tenê ku bê heyra. Însanê ku karibê avê nebe xwe bê ez avê ez ji ava Allah Teala îstîfadê nakim. Ez ê va tiştê dî şixulênim hema ez avê tenê naşixulênim. Ku karibê avê neşixulênê bila qanûna wî jî qebûl neke. Ê tu mecbûrî ava Allah Teala yî, tu mecbûrî oksîjena Allah Teala yî, tu mecbûrî taam û fêkiya Allah Teala yî, tu mecbûrî roj û roja Allah Teala yî, ê nexwe tu mecbûrî qanûnê wî jî. Wekî yani wekî got bê ava Allah Teala heyata xwe îdare nake, nexwe bê qanûna wî jî çênabê got heyat û jiyana xwe bi ser û dilê xwe bike. Divê demokrasî, mana demokrasî çi dibe? Hakimiyet bila ji millet re bê. Yanî millet bila qanûn û nîzama çêkin. Ê hakimiyeta Allah Teala ma li ku dê? Divê bila Allah Teala hukm li azmana bike. Yani bike şev me netijê de, bike roj me netijê de, bike baran, bike berf, bike teyrok, ewr bê, ba bê. Divê em eleqa xwe bi wê nayênin. Em wî hukmî em pê eleqa xwe pê nayênin. Nikarin mudaxileyî asîmana bikin lomanê. Eger ku karîban wê mudaxileyî asîmana jî kiribana. Lê dibê yonetma erdê bila ji me re bê. Yönetima erdê yanî em ê qanûna çêkin di mesela tîcaretê de, di mesela eğîtîmê de, di mesela xwarinê de, di mesela cila de, di mesela zewacê de, di mesela berdanê de, di mesela cezayê de, di mesela herbê de, di mesela aşîtiyê de. Divê em ê qanûn û nîzama çêkin. Bila bila dîn eleqa xwe me newênê. Ê Allah Teala vê qebûl nake. Allah Teala vê tiştî Qebûl nake. Neresê da. Divê ku em xwe ji va partiya dûr bikin. Evan partiya hemû jî taxût in. Taxût mane yanî heddê xwe derbas kirina. Divê ku em xwe ji va taxûta em xwe dûr bikin. Allah Teala dibê her pêxemberê ku me şiyandiya me jê re gotiye kî Ji qewmê xwe re bêje, bila îbadet ji Allah re bikin û xwe ji taxûta dûr bikin. Yanî taxût di her wextî de hebûne. Yanî di dewre her pêxemberî de hinek taxût hebûne îdî lomanê Allah Teala pêxember şiyandiye ku berê însana ji wa taxûta dûr bike, ji wa taxûta re bêje bê heyra heqê hakimiyetê ne ji we re ye. Heqê hakimiyetê ji Allah Teala re ye. Wekî ku erd erda Allah Teala be, êna xwe divê ku di milkê xwe de weke niha ev ereba ha dewra wê ser navê te ya, ev xaniyê ha tapê wê yê te ya, ev arsa ha tapê wê yê te ya. Wekî ku erd erdê te ya, ê tu wî erdî beyar bihêlê, tu biçênê, tu xaniya tê de ava bikê, tu bikê zeytûn, tu bikê genim, tu bikê ce, tu bikê pembû, tu bikê garis, tu bidê xelkê belaş, tu nedê xelkê. Ya erd erdê te ye, xanî xaniyê te ye, erebe ereba te ye, esil tu wî. Çênavê ku ez mudaxileyê mulkê te bikim. Ê îro însanê dinyayê, dewletê dinyayê, partiyê dinyayê hemû di mulkê Allah Teala de Allah ji dewrê derdixin û xwe xwediyê mulk dihesibênin û ew qanûn û nîzam û anayasa çêdikin. Allah Teala vê qebûl nake. Bêzî mêvan nediyênim telefonam nayê nabe bêya. Niha temaşevan çend xuya dikin cem te Erkan? 24 in seyda. Mesela li cem min 15 xuya dikin. Ji bo ku telefon sincir ya Wilo li cem min sekiniya. Li cem 15 xuya dikin. Û hineka ku mêvan dî şiyan dibin jî nikarim wa bênim bikim mêvaniya. Êdî ez ê niha. Cam de jî ez nikarim wa çî bikim. Bikişên me ban îro. Êdî sekin ez ê niha çareserî kevê bînim inşallah. Niha wilo deng xweş tên wilo. Erê seyda. Ya ma çend sanê boş û beredayî hene seyda ev jî yeka qeder kê di vir de ya. Sibehê ve yorumna boş û vala ya ez dikê. Çi? İnsanê pûç û beredayî, gwîza pûç. Xwedê wilo ya seyda ya sibehê ve ya. İnsanê pûç û beredayî dizanê. İnsan ne gol ji xwe re li çîka behsên li we'za behsên in hatine tê de û ew ê hatî sibehê ve yoruma ya ez dikê. Vêga Te got çawa seyda? Vêga ne wextê ku hûn telefonekê dikirê. Erê. Wextê ku hûn telefonekê bilgisyarekê bikirê gava programa wê tune bê androida wê windowsa wê tune bê û bi ser de jî vîrus ketibê wê telefonê de formatek jê re lazim e. Antîvîrusek jê re lazim e. Gava vîrus ketiyê de êdî ew programê di wir de ew uygulema ew dosya navebin. Çiqa programê baş jî feyde jî tê de hebe lê ku vîrus kete wê telefonê de ew uygulema ew dosya venabin. Êdî însan jî Gava formata îslamî jê derket, xwe ji formata îslamê ji Qur'ana pîroz xwe dûr kir, vîrus kete mîjiyê wî de, kete qelbê wî de, yanî ji fikrê îslamê dûr ket û fikrê şeytanî, fikrê pîs ê xeyrî îslamî kete mîjiyê wî û qelbê wî de, exlaq û tebîetê şeytanî tê de bi cih bû, êdî qencî jê çênabe. Qencî jê çênabe. Lazim e formatek. Lazim e ew însan di formatekê de derbas bibe. Formata wî jî Qur'ana pîroz e. Yani ya Fero ez niha nikarim mêvana hilgirim telefona min sincirî ye. İnşallah. Tedbê moy çilo çêke bêgum ho jê derkevê. Çareserî kewê tu zanê? Ferhatê derketiye. Bêgum ho jê derkevê. Hadi. Tu dixwaze Seyda Hewlo û çikê got ketiyê sayfê got vekirina hemiya jê sîlka ji xey TikTokê û careke dîwerê belkî hinga çêdibe. İnşallah niha çêbî. Herê hêdedane hêdedane. Ka wilo bi xêra xwe teliya xwe li ser ekrana telefonê bide wilo biecibênin gelî temaşevanan. Biecibênin. Belkî inşallah çêbî. Niha li cem te çend heb xuya dikin? 35. 35 li cem min hê 15 in. Ya wilo ekran sekiniya li cem min hê 15 in. Benê gelî temaşevanan ka ji hevalê xwe re bişênin teliya xwe ser ekranê bidin. Ama inşallah vebe ya. Ez bê niha çêbû. Mesela li cem min 42 xuya dikin. Tamam. 44. Êdî kesî kamera neşandiye ji min re. Êdî. Belê gelî temaşevana وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ Rabbê alemê dibê di her ummetekê de me Resûlek şiyandiye me gotiye îbadet ji Allah tenê re bikin û xwe ji tağûta dûr bikin. Mesela îbadet ne li mêjû rojî tenê ye. Îbadet bi erebî mana îtaet, teslîmiyet. Yanî tişta ku yek ji te re bê bike tu bikî, tiştê ku gotî neke neke. Êdî divê ku em îtaetê ji kê re bikin? Ji Allah tenê re bikin. Ji xeyrî Allah Teala pê ve divê ku em îtaetê ji ti kesî dî re nekin. Yanî çilo îtaetê ji ti kesî dî re nekin? Yanî gava ji xeyrî Allah Teala şexsek rabê Zidî qanûnê Allah Teala emrekî li me bike, divê ku em biya wî nekin. Mesela Allah Teala gotiye li me jî bike, patronê min î şirketê dibê nawele neke. Ê gava ez biya patronê xwe bikim û ez biya Allah Teala nekim, ê ava naxwe min patronê xwe kire Rabbê xwe, min îbadet ji wî re kir. Allah Teala gotiye bila jina bawermend xwe binuxmînê. Mêrê wê dibêje dibê nawele xwe nenuxmîne. Ê pîrek wextê ku bê ez ê temam biya mêrê xwe kim, ê naxwe wê pîrekê mêrê xwe kira Rabbê xwe. Îbadet ji mêrê xwe re dike. Yanî gava emrê yekî muxalifê emrê Allah Teala bê û tu jî tu emrê wî kesî qebûl bikê, mana wê ew ku tu wî kesî dikê îlahê xwe, tu dikê Rabbê xwe, tu îbadet ji wî re dikê. Adiyê kurê Hatem ew jî yekî pêşîvanê filaha bû. Hat Musliman bû. Êdî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ji sûretê Tewbe ayeta 31ê jê re xwend. Ew ayet dibêje çi? Dibê va filah û Yehûdiya alimê xwe keşayê xwe kirine Rabbê xwe îbadet ji wan re kirin. Kirine Rabbê xwe. Êdî Edî Got ya Resulê Xwedê got me îbadet ji wan re nekiribû got yanî zemanê got ez filah bûm got me îbadet ji keşayê xwe re me nedikiriya. Û pane ayet halo dibêje yanî ka çawa çêdibe? Êdî pêxemberê me jê re got goya Edî got ana wadê got alimê we keşayê we tiştê ku Allah Teala di Tewrat û Încîlê de heram kiribûn û li we helal dikirin serbest dikirin ma we qebûl nedikir got belê. Û got tiştê serbest jî ê ku Allah Teala di Încîl û Tewratê de serbest kirî li we yasaq dikirin, li we heram dikirin, ma we qebûl nedikir, got belê wela me qebûl dikir. Ya got ev îbadet e. Mesela Tewrat û Încîl kitaba Allah Teala bû. Tiştê ku Allah Teala di Tewrat û Încîlê de heram kiribûn, keşayê wa, pitrikê wa, hamamê wa ji miletê xwe re digot helal e. Milet jî qebûl dikir. Yê helal jî digot heram e. Milet qebûl dikir. Ê ava got we îbadet ji wan re kir. We îbadet we ne ji Allah Teala re dikir. Naxwe îro jî ev însanê niha ê ku li pey va partiyê siyasî diçin A partî B partî ferq nake. Partiya Tirka bê partiya Kurmanca bê hiç ferq nîne. Û hinek bi navê Îslamê ne hinek nizam bi navê Tirkîtiyê ne hinek bi navê Kurdîtiyê ne ya hemû jî nuqta wa ye muşterek. Ortak nuqta wa çi ya? Layiqlik û demokrasî ya. Yanî qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Ê em vê yetkiyê didine wa, em raya xwe oya xwe didine wa, em wa dikine wekîlê xwe, em dê kerem kin herin wê meclisê 500 600 hebin. Em dibê ji me re qanûna çêkin û qanûnê di wir de qebûl edenler, qebûl etmeyenler, dibê qebûl edin miştir yan qebûl edin me miştir. Tiştê ku Allah Teala gotiye serbest ew yasaq dikin, tiştê ku Allah Teala di Qur'anê gotiye yasaq ew serbest dikin, yê serbest yasaq dikin. Mesela İslamê gotiye zina yasaq e. Zina yasaq. Qur'anê gotiye zina yasaq. Ê ana qanûnê hemû dewleta dibê zina serbest e. Kurik û keçik bi riza xwe bi hevdû re çi bikin serbest e. Mesela Allah Teala gotiye nêzîkî zinayê nebin, zina tiştekî fahş û çapal û rêke pîs e. Qanûnê beşerî dibê na wela serbest e. Yanî babek nikare bi kurê xwe de bixeydê. Mesela kurê wî 15 16 salî ya herê zinayê bike, bike çikê re ew bav nikare pê de bixeydê. Dewletê yê werê wî bavî ceza bike, yê bê kurê te serbest e. Keça wî 15 16 salî, 18 salî, 20 salî herê zinayê bike, bav nikare bi keça xwe de bixeydê. Dewletê serbest kiriye. Mesela tişta ku Allah yasax kiriye, dewletê serbest kiriye, hemû partî yanî. Û tiştê ku Allah Teala êdî serbest kiriye dewlet yasax dike. Mesela zewac. Zewaca. Bin 18 salî ra 15, 16, 17 salî kurekî kurekî got bû bê 15 salî û dixwaze bizewicê bîra zewacê dibê tamê wî çê ser pîreka. Ev kurik dixwaze ji xwe re bizewicê dewlet musade nake. Keçeke 15, 16 salî îdî bîra mêra dibê tamê wê çê ser mêra bîra zewacê dibê şehweta wê îşteha wê heye. Keçik xama bûye kamil bûye balix bûye xameye bedena wê fîzîka wê timama ew qîza 15 16 salî dixwaze bizewicê Allah Teala serbest kiriye. Dewlet dibê na wela yasaqa. Ya 15 salî herê zinayê bikê serbest e lê got bizewicê yasaqa. Ê eva win win qanûnê Allah Teala win degîş dikin. Win muxalefet dikin û millet jî vê qebûl dike. Ê nexwe ey millet win va partiye dikine Rabbê xwe win dikine îlahê xwe. Win îbadet ji wan re dikin. Win dibine muşrik. Yani win dikine şirîkê Allah Teala. Heqê hakimiyetê û yönetimê qanûnçêkirinê win dikine destê wan însana de. Deng xweş tê newlo Erqan. Belê Seyda dengê te zaf xweş tê. Deng tê lê weka dibê qey weşan dîsa li cem min sekiniye. Niha çend heb xuya dikin wir? Dibê 24, 28. Hê li cem min 42 ne. Hê yanî li 42 wilo sekiniye ekran hê wilo ye. Ev ê çilo me. Ha 28 xuya dike wala Seyda. Erê erê. Rast e. Erê erê. Li dinyayê hecî revê feqîr şêx û axa bî. Erê. Mesela wextê ku Allah Teala Musa pêxember û Harun pêxember ew jî birayê wî ye. Wextê ku şiyan pêxembertî ji wan re şiyan got îzheba îla firawna. Got her du hene ba Firewn. Her du hene ba Firewn. İnnehu taga. Çima hene ba Firewn? Got lewra Firewn ji heddê xwe derbas kiriye. Got tağut. Tağut maneyê ku heddê xwe derbas kiriye. Yani hingî Firewnê Misrê weke va partiyê nihayê siyasî mezinê Misrê bû digot çi? Digot ez îlahê we me ez Rebbê we me. Yani yöneticiyê we, rêveberê we, hakimê we, serwerê we, şivanê we, kaptanê we, qumandanê we ez im. Yani min çi ji we re got hûn ê biya min bikin. Hûn biya Rebbê Mûsa nakin. Digot ez îlahê we me ez Rebbê we me. Di Quranê de dibêje. Mesela dawa îlahtî û Rebbîtiyê kir. Yani heqê hakimiyetê û yönetimê û qanûnçêkirinê kire destê xwe de. Ya Allah Teala got ya Mûsa ya Harûn got vî Firewnî heddê xwe derbas kiriye got hene cemê jê re bêjin bila îlahtî û Rabbîtiyê ji xwe re îdîa neke werê ew jî îbadet ji Allah re bike. Berê millet nedê li ser qanûnê xwe. Ha îro Îro ev qanûnê beşerî, îro ev partiyê siyasî hemû jî ev partiyê siyasî A partî B partî hemû jî weke Firewn herekê Firewnek in. Herekê Firewnek in. Yani dawa îlahtiyê û Rabbîtiyê dikir. Erê nabê îlah kelîma îlah nabêjin. Lê mana îlah çi ye ku qanûna çêkî? Ê ana heqê qanûnî nagine destê xwe de, belê dikine destê xwe de. Dibê egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Millet jî wê bidê wekîla ji xwe re nake. Wî dî millet bila li mala xwe rûnê wî dî 5 sala ev wekîl di meclisê de ji butça dewletê maaş bistênin ji kîsî millet û têr bixwin û têr vexwin 500 texlît xwarin di meclisê de di yemexana meclisê de ji warê û erebê luks û maaşê zêde ji warê û wê qanûna çêkin qabûl edenler qabûl etmeyenler qabûl edilmiştir. Yan jî qebûlê dilmemiştir wê qanûna çêkin welew kê ew qanûnê wa dijî qanûnê Allah Teala jî bin. Ya Allah Teala qanûn şiyandiye tu nikarî qanûna çêkî. Yani tiştê ku Allah Teala gotî serbest tu nikarî yasak bikê û tiştê ku gotî yasak tu nikarî serbest bikê. Gava tu bêna wela zê dijî wa qanûna çêkimê naxwe tu bûyî firewn tu bûyî taxût tu jî te heddê xwe derbas kiriye. Erê. Lê tiştê ku Allah Teala eleqa xwe pê nanîbê. Tu bi keyfa xwe yî. Mesela tu dixwazê îro li mala xwe savarê çêke, dixwazê birincê çêke, dixwazê goştê eloka çêke, dixwazê ê ordeka çêke. Yanî bav di malê de kare bêje em ê heftiyê sê roja birincê bixwin. Qanûnekê çêkê bê em ê her ro birincê xwin, her ro savarê xwin, her ro li ber birincê em ê tirşikê xwin. Em ê her roj sabara xwe bi şiîre bixwînin. Ya keyfa te zanî Allah Teala di vir de eleqa xwe bi we naniye. Yani tu çi bikê bike. Erê. Lê tiştê ku Allah Teala gotibê tu nikarê tu nikarê wî tiştî biguherênî. Mesela bav di malê de bêje zarokê xwe re bê nimêj nekin. Mêrik ji jina xwe re bêje bê mêrik ji jina xwe re bêje bê xwe nenixumêna. Di vir de ev qanûna wî bavî di vir de em qebûl nakin. Dijî qanûna Allah Teala ye. Qanûnê dijî qanûnê Allah Teala em qebûl nakin. Rabbê alemê di suretê Ehzab ayeta 36 de dibê çi? Dibê wa ma kana li mu'minin wa la mu'minetin iza qaza Allahu wa rasuluhu emren en yekuna lehumul xiyeretu min emrihim. Ji zilamekî mu'min û pîreke ba mu'min re, zilamekî got bê ez mu'min im, pîreke got bê ez mu'min im, heqê wan nîne. Iza qaza Allahu wa rasuluhu emren, wextê ku Allah û Resulê wî qerara tiştekî dan, got bila ev tişt serbest be yan ev tişt yasak be. Ev tiştê henê reş e yan got spî ye, qerar da. Çênabê ku ew zilamê mu'min û pîreka mu'min di îşê xwe de bi ser û dilê xwe bin ew qerara bidin, tercîhê, seçimê bikin. Seçim tu nikarê bikê. Tiştê ku Allah û Resûlê wî gotibê reş e muhra reşîtiyê lê danibê, mecbûr e tu jî wî reş qebûl bikê. Welew dinya alim bê spî ye, em nabê spî. Ya dinya alim bê spî ye. Rabbê alemê got reş em ê wî reş qebûl kin. Tiştê ku Rabbê alemê gotibê spî ye. Dinya alem bêjî bêna wela reş e. Ya dinya alem dibê reş. Hayra me ne tijê de ye. Piştî ku Rabbê alemê Allah û Resulê wî got got spî em ê spî qebûl kin. Em li çoxunliqê namêzênin. Li piranî û zehfiyê em namêzênin. Divê em ê seçimê bikin, demokrasî, seçim. 51% çi qerarê bidê ew e. Yani sedî kî bêhtir mesela qerarê bidê em ê weke wî kin ya ne 51% 100% qerarekê zidî qerara Allah Teala bidin em wê qerarê qebûl nakin. 7 milyar 8 milyar niha insan dünyayê hene ne 8 milyar insan. Ne 5 milyarê wê 6 milyarê wê hemû bi hev re. Qerarekê bidin ku ew qerar dijî qerara Allah Teala a Quranê û şerîetê bê em wê qerarê qebûl nakin em ê babijine çopê. Mesela İslamê gotiye zina tişekî fehş û çepal û rêke pîs e. Dinyayê got na wala zina tişekî baş e. Tiştê ku Allah gotiye pîs e, dinya alim bê baş e em baş qebûl nakin. Allah Teala gotiye ev tiştê henê min ji we re helal kiriye pak û paqij e temîz e bixwin. Dinya alim bê na wala pîs e em biya wan nakin. Mesela Allah Teala gotiye ew qûnekîtî got zilam û zilam pevre pîsîtiyê dikin Rebê alemê gotiye fiîla pîs û genî ye û çepel e. Îro dinya alem vî tiştekî qenc û baş qebûl dike. Ew dibê ew jî heq e. Weke ana bê çilo yekî tî bê dibê ez ê avê bixwim. Wilo heq e. Dibê evê qûnek jî zilam bi zilam re pîsîtiyê bike pîrek pîrekê re pîsîtiyê bike dibê heq e. Yaw zilam û pîrek bi hev re bê nîkah bi hev dû re bikin pîs e. Rabbê alemê qebûl nake. Goyî dî zilam û zilam bi hev re bikin hê pîstir e. Rabbê alemê gotiye pîs e. Lê îro dewletê dinyayê hemû bi hev re. Dev ji dewletê kafira ê Ewropa berda. Dewletê Rojhilata Navîn. Partiyê Kurda û Tirka, partiya goye ê bi navê Îslamî hemû Vêdikine yasa û qanûn dibe wela bila qûnekîtî serbest bibe ew jî heq e. Ya hûn dijî qanûnê Allah Teala hûn qanûna çê dikin? Tiştê ku xwediyê alemê Rabbê alemê gotiye pîs hûn çilo jê re dibê hûn qenc e. Wela tiştekî qenc e. Îro hemû dewletê Ewropa û İstanbul Sözleşmesi anîn di wê İstanbul Sözleşmesi de ew madda qûnekîtiyê jî hebû. Dewleta ku li Stenbolê êdî îmze kiri navê wê bû İstanbul Sözleşme. Tê de hê gelek tiştê diyê pîs aykırî îslamê di aleyhî îslamê de hene. Anîn wê dirê îmze kirin goya partî bi navê Îslamê ya. Di wir de û va partiyê ne ne bi navê Îslamê jî hemû ew madde qebûl kirin ew İstanbul Sözleşmesi. Ha. Hemû qebûl kir. İslam ve îdî lomanê dibe ku em raya xwe oya xwe nedine va partiye. Hinek partî bi navê Îslamî ne. Millet dixapên hinek bi navê Kurdîtiyê ne. Kurd û Kurdistanî. Virra. Ya heta carekê dibê Kurd sed carî dibê qûnek. Heta carekê bê Kurd sed carî behsa bênamûsî, bêedebî, bêheyayiyê dike. Jin jiyan azadî, qadin heqlerî, qadina ozgurluk, mafê jinê. Kuro ma mana mafê jinê yanî tu çi mafî jê dixwazî? Yanî me gotiye bila pîrek xwarinê nexwê, me gotiye bila avê nebixwê, me gotiye bila yanî çi me daye İslamê daye zilam nedaye pîrekê. A azadiya jinê yanî bila jinik rût û tazî bê, em ne namûsa ti kesî ne û serbest bê, kê re rabe bi kê re rûnê. Ya ev azadiya wilo ji zilam re jî nîne û ji pîrekê re jî nîne. Zilam jî bê nîkah nikarê bi hineka re rabe û rûnê, pîrek jî bê nîkah nikarê bi zilamekî re rabe rûnê. Lê em ne namûsa kesî ne. Ya çê dibe tu ne namûsa kesî bî. Yani em ne namûsa kesî ne. Yani em ne namûsa mêrê xwe me. Ê naxwe tu ne namûsa mêrê xwe tu ne namûsa bavê xwe naxwe tu bênamûsî tu çi? Tu ne namûsa kesî bî naxwe tu bênamûsî. Yani ez kê re bim bedena min bedena min esil ez im. Ê divê mesela em ne namûsa tu kesî de ne. Partiyê Tirka jî û partiyê Kurda jî eynî mutefeq in. Êdî loma ne divê ku em raya xwe oya xwe nedine va partiye. Ne A partî ne B partî. Ne yê Tirka ne yê Kurda. Hemû jî xirabtir in. Hemû jî layîqlik û demokrasî ne. Hêdî kê qemera şiyandiya mêzênin ê ku qemera şiyandine telefona me dîsa cemidî. Yani sincirî. Nû sekinî ji ber got sincirê disekinî. Erê erê. Elhamdülillah. Gelê temaşevanan weşan çilo ye? Niha mesaj min re nayên yanî telefona min sekiniye mesaj nayên. Yani vê dengê min tê. Yani mesela mesaj min re nayên. Kê kamera şandiye ez nabînim. Erqan barke dengê te jî ez bê nayê. Min dengê xwe girtiye Seyda ağa. Niha de baş e. Ha, tamam. Niha çend heb di weşanê de ne? Su heft nihakê. 37. Belê. Gelê temaşevana min dîsa telefona min çê bibe. Ya hengî hafîza telefonê tije ya ez bêj wê jî disincirê. Telefona min hafîza wê 128 gigabayt in. Zanê çiqas maye vala? 15 gigabayt mane vala. Tu jî têra xwe qulan kiriye o. Ha 128 gigabayt in hafîza wê. 15 gigabayt yan maneya nemane hemû yanî maluma tije ya vîdeo ne. Erê. Tije vîdeo ne belkî Ê dixwaze hineka 200 300 vîdeo tê de ne. Xwedê mecbûr dibe ku ez hinekan sî dikim. Haydi. O telefon barê wê giran dibe ew doma disincirê. Çê dibe wala sîda. Ya Allah, ya Allah. Seyda ez ne taxte ez karim derkevim şarjam nema. Te got çawa? Min got ne taxte ez karim derkevim şarjam hindik maya ez nêgirtin. Ez biraz kampê jî me îro. Na dengê te nehat. Wala ez ê weşanê bigirim. Ez ê weşanê girim lê telefona min sincirî. Gelê temaşevana mala we tev ava xwe tala xêra û qewlikê şeva mînê xweş elqan ser çavara tî mala te java. Neşte razî bê.